الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan di kitabê Buxarî de radiyallahu anhu teselsul yazmîşkirina heqê Xwedê Teala li însanan çi ye? Pê re jî bendekî yazmîşkirî ku însan dixwînê pê re canî îsên yanî şuûrekî xerîb tê te, ecîb tê te çi ye? Jî bendek hequl îbadî alallah. Heqê Xwedê Teala li îbadan çi ye? Ino jî re îbadetê bikin, gulê kin. Heqê me jî li Xwedê çi ye? Weçayê me gulê kir, bînê Xwedê xwest me kir, heqê me jî li Xwedê Teala dikeve ino cî me rind bike û tiştekî şebab di ber meke. Cenetê jî ciyê meke gelê misilmanan. Gote çi rindî kir muqabilî wî rindî Xwedê Teala dikê te rê. Lano çira te rindî kir sebî xatirî Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ey însanek rindî bi kê re bike? Bi însana re wele haşa bi heywana re. Xwedê Teala çeyê wî ji xwe bîr nake. Rindî wî kê jî re vegerînê welew te mûrek ji avê derxist. Welew heywanek tî bû te bi av kir, Xwedê Teala vê rindê te ji xwe dûr nake, wê miqabilî wê rindî rindiya ke ji te re bike, wê karekî şebab, ciyakî şebab bi dest bixe. Gelê misilmanan barê xwe vê qisetê din. Yek xocakî re dibêje sond xwe dibê va qisata min re bû, dibê diya min e nisa bû di misteşfê de. Dibê halê xwe yî xerab bû. Dê misteşfê min re got, Tixtoran got here mal got me têlefon kir tê werî. Got min bi dilê xwe re got em têlefon kirin got were mana xwe kê cinazê diyê xwe ji misteşfê derxime. Jê pê va tirk. Got ez bi girî û bi şewa darime diya min e. Kê deşemikê ye. Got şewa darime gelê misilmanan got ez rê ve çûm got me dît çêlkeke pisikan û çêlikê xwe ne li dorê ne. Erdê bîn dikine. Birçî ne. Got min rabû çi kir? Got min werda wan ve nihêrî got min çû mertedêlek dikanekê kirî. Ew mertedêla vekir da pisikê û çêlikê wê. Min dayê ku got ez deşê kirim çûm. Deşa wan kir û got çim got ez gihîştime mal hewşek derbas bû. Fetrak derbas bû got mirî têlefûna min lê ket got misteşfê bi ter. Got were misteşfê. Got werga gotin got sewtek ji min derket got min got diya min çû. Diya min qeriya mir. Mana xwe deşe min kir. Got bi dilekî şewitî werga ez dibêjim. Got wellahî got ez gihîştime misteşfê min diya min ez li ser têxte rûniştiye. Subhanallah. Ez ecêmayî mam. Diya min va çi bi te re çêbû? Çi bi te re çêbû? Got wellahî kurê me enisa. Bes got tê bîrî min berî ez xwe bihizim ketibû xeybûbe. Yanî ketî xewa bîrî got haja xwe tine li dorê çi çêbê bi xwe hesiya nişkeve. Got min derveke ez ser textê xwe yê rûniştî me. Got diya min çi bi te re çêbû? Got wellahî berî ez xwe bihizim kurê min. Got min dî piskek min di xewnê de dî. Min dî ser niga sekinî dibê ya Rabbî vî hemê ser me rakir. Ya Rabbî tu hemî ku ser wî re hatî tu ser wî rakî ya Rabbî. Ya Allah. Got min dî pisikek di xewnê de ser nigê xwe sekinî dibê ya Rabbî vî hemek ji ser me rakir tu hemî ser wî rakî ya Rabbî. Hemê bi pisikan ino birçî bûn. Ewna têr kirin, Xwedê Teala diya wî lê vegerand gelê misilmanan. Bîna Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Fî kullî kebidîn retbîn ecr, Her tiştî çi be, heywan be, însan be, ku ser avê îşt be, tu rindiyakê pî re bikî, ew avekê bi heywanekî di, bi însanekî di, yê kete cî teng, tu ji wî çî teng derxî, Xwedê Teala ji we te derxê. Ibretan bigirin ji qisetan emrê Xwedê wîne cî û sinnetê Pêxember aleyhî selatu weselam rehmê li gî bikin li însanan li heywanan le'enû va dînî me dînî rehmê ye fe ya Rabbî minî got me rehm li îbadê te kirin ya Rabbî tu rehmê dê qiyametê li me bikî we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.